Welatê xwe de bijî an jî herê welatekî dî. Min ê henan ji te re îro bi fîşeka li. Ew e ku serbixwe bin. Ku ew serbixwe. Deng bûn bêreng man, rêberên wê dengbilind bûn bêdeng man. Li xwe kom dikirin û bi hev re kolanên bajarê Kobanê vedigirtin. Desthilatdarên kevn û nû ev yek. Bi yanî ew roj çi ke ew roj. Ev fîlmê hene kê ser binpêkirina mafê mirov e ji aliyê PYD'ê ve. Em dizanin ku do şûlê sê sal e herêm Kurdistana Sûrî PYD desthilat e. Di va sê sala de zêdetirî 37 kes hatine kuştin kesê dijî siyaseta wan e kê zêdetirî 500,000 Kurdê Sûrî dersînor bûne, bûne penaber. Gelek ji wan e ji ber siyaseta PYD ji welatê xwe derketine bûne penaber. Rojnamevan me dîtin çend nimûne hatin ku dersînor kirine PYD, ew nakê girtine, îşkence kirine. Me dixwest fîlmekî çê bikin, fîlmekî dokumenter ku vî karê PYD ku dijî mafê mirov e, dijî însanetiyê bênê ziman û hedef jê ew bû bi rastî xelk zanibê çi li Kurdistana Sûrî dibe. Ew ya rastî fîlmekî çi bêjim fîlmekî dokumenterî bû, fîlmekî xweş bû. Gelek tişt hene me nedizanî me dît. Lê mixabin me dixwast em jî ez jî yanî ez behsa xwe dikim. Tiştê xweş yê diqewimin li Rojavayê Kurdistanê. Mesela niha me dîtiba ew zaroyê me niha bi kurdî dixwînin, hinekî dibistan vekirîne bi zimanê kurdî, ew tiştên holê nebûn. Bes dîsa tiştekî xweş e û hêvîdar im ew ez hejê nakim bêjim birakujî, ew yanî ji hevbûn em bibin yek û em Kurdistana xwe ya mezin bibînin. Yanî ez weke bavê şehîd Ehmed Boncaq, berê jî min gotiye dema em çûn me Ehmed bi cih kir, min got ez hêvîdar im Ehmed şehîdê dawî bê. Îro eynî ew name ye yanî em namê dişênin. Ez hêvîdar im nema kes şehîd bikeve ciwanên Kurda ji xortê Kurda. Taybet em nikarin yanî navend û malbata Ehmed em ji hev veqetênin. Navend ser navê Şehîd Ehmed e û em jî malbata Şehîd Ehmed in. Bo wilo çi karê ku hebe yanî dest dijî wa kesê ku desthilatdariya nebaş dikin em weke malbat jî weke senter jî em ê dijî wê bisekinin.